Mirtoxe, poxîn, hîngiv, jajî, penêrê bi sîrik, siyabo û mendê. Ev cureyên xwarinan in ku îro taştêya vê bajarê li hemû cîhanê bi nav û deng kiriye. Ev cureyên ku li xurîniya serê sibê têne xwarin, cureyên taştêya Wanê ne. Taştêya Wanê di roja me de hem bûye amûreke geştyariyê û hem jî kerteke ku roj bi roj stêrka xwe her geştir dike. Derdorê bajarê Wanê bi çiyayên asê girtî ne. Aliyekê wê dikeve rexê Serhedê, aliyekê wê jî rexê Botan û Behdînan e. Di navbera van çiyayên bilind û asê de zozanên binavûdeng hene. Hilberînên şîrî û giyayên ku ji zozanên Miks, Şax, Fereşîn, Çarçelan, Berçelan û Westan têne hilberandin, li bajarê Wanê dibin cureyên taştê û ev hilberînên tamxweş têne ser sifreya mêvanan. Penîr, Mirtoxe yek jî qewt, poxîn. Evana ticaret sanayî odasiyê tehçîla wê stand. Evana ku eslî ne. Eslê wan jî wanî ye, dayika wan jî wanî ye, bavê wan jî wanî ye, wanî û wanî ye. Niha qehwatiya wanî wan bi xweş e, bi taştiya xwe xweş e, bi qehwatiya xwe xweş e. Sûriyelî hatiye Anqerê vekiriye, Îstanbulê vekiriye. Em xwe têra xwe tune bûn. Niha ji derve hatine vekirine. Ez çûm min nihêrî nivîsiye vanê meşhûr qehwet salon. Ez jî ketim hundir min got heywan xêrlî be. Got îşê min e. Min got Xwedê îşê xwe de lê bîne. Got xelq min hîn biye. Min got baş e ez ya te hîn bim. Tu kî kî şehrî tu tu ji Anqerê tu çend şehrî? Got na Xwedê ez Sûriyelî me. Yeho min got yo Xweda Xwedê heye tu. Jorê Xwedê heye ka kur û Sûriyelî qehwatî. Mêvan û geştyarên ku têne bajarê Wanê gelek caran di nav rojê de tenê du dan xwarinê dixwin. Ango ew kesên ku carek taştiya Wanê xwar, êdî hewce nabîne ku nav rojê bixwe. Ji bo ku ev taştî heta dana êvarê wana têr dihêle. Li Stenbolê jî ez çûme Qesra Taştê ya Wanê. Lê ev tam û lezzet nebû bi rastî jî ya ku min niha li Wanê dît. Penêrê Wanê yê bi giha, qawût, mirtoxe bi rastî jî gelekî bi min xweş tên. Heman tamê li deverên din nadin, divê mirov li Wanê bixwe. Li ku derê tê çêkirin divê mirov li wê derê bixwe. Tiştê mirov nexwariye mirov wê tehm bike û xweştir e. Wan bi taştiya xwe navdar e. Dema dibêjim wan, yekem car penêrê wê, mastê wê, mertoxa wê tê bîra min. Taşteya Wanê van salên dawî ji aliyê gelek saziyên navdewletî ve xelatan distîne. Her wisa di sala 2014 de di heman demê de ji 51793 kesan re taştê hatibû amadekirin û wê salê taşteya Wanê ketibû pirtûka Guinnessê ya rekoran. Qewaltiya Wanê de penîrekî xweş, hingivekî xweş, mirtoxe, qewt, Do, rûnê nivîşk. Min demî gotibû ew reçel, reçela gula, reçela gûza. Qewaltiya me ya Diyarbekirê ferqa wê ev e. Em bêjin welatê dinê de ji ew reçel bêjin, qizartma dibêjin, ew penîr heft heşt çeşît dibêjin, ewna zate her derê hene. Diwarê me de nêzinga heftê 80 liv teşekkür, takdir, ödül, belge, plaket ji tijû ye. Di van salên dawî de li hemû bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê qesr û qonaxên bi navê Taştêya Wanê têne sazkirin û her wisa li hemû kafe û restorantan menûyê bi navê Taştêya Wanê hatine vekirin. Lê gotinek xelkê Wanê heye ku dibêje, Taştê li Wanê xweş e. Ango ji bo vê tam û lezetê bistînin divê hûn li bajarê Wanê bin. Li tevahiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê niha kerta taştêfiroşiyê derketiye asta herî bilind. Li bajarên wek Stenbol, Îzmîr û Enqere jî li ser navê bajarê Wanê qesr û salonên taştêyan niha hatine vekirin. Lê yê ku dixwin jî yê ku difiroşin jî dibêjin eger ku ev hewa û ev erdnîgarî, ev av yanî ev atmosfera, ev keş û hewaya bajarê Wanê nebe, tam û lezeta taştêyan jî nîne. Her çend navê wan taştêfiroşan taştêya Wanê be jî ti carî ji vê bêhnê, ji vê atmosferê û ji vê keş û hewayê û ji vê avê. Ji ber ku li wan deran nîne, tu carî taştêya wan bajaran wek yê bajarê Wanê dewsa xwe û şûna xwe nagire. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Wan.